Roja we xweş be temaşevanên hêja em niha di nava kolanên bajarê Qamişlo de ne saet heştê sibeha ye. Niha li vê derê li Çerxereya Osman Sebrî ne grûpekê parastinê li vê derê heye. Em ê niha derbasî cem wan bibin ka ew çi dibêjin ji bo vê rewşa heyî. Roj baş afiyet be. Ser çava be, ser çava. Sabê. Nobeta te kengî bû hûn çend roj in vir in? Walla sê çarom narin malê ne malê dibîne çitek va şeran va ciya parastina vî welatî dikin. Şefa me gelek heval hene moral qewî ne maşallah. Wan em taştiya xwe jî li vir dixwin dayika me xwarin ji me re şiyandiye. Çi xwarin ji te re şand? Waye mekdûs e, petatên ferekê ne û çay e, nan e, nimeta xwe teala. Silavekê jê re bişîne. Ji bo hemû dayikên Kurd. Sêde sax be ya dê ser vê xwarinê sê hemû dayika sax be. Afiyet be. Sax be. Belê niha li vê derê jî ji xwe yên ku li ser rê jî sekin ne parastinê dikin. Ji xwe di şev û roj ev sê çar roj in hemû xelk seferber e di nava kolanan de ye parastinê dikin. Roj baş. Roj baş heval. Çawayî baş î? Sağ baş im baş. Çawa ye? Rewş baş e, moral xurt e. Ji xwe wek em zanin seferberî ye. Em wek qewetê Qamişlo em tevlî vê seferberî bûne. Û em dibêjin gelê xwe em ê bi ser kevin înşallah û serkeftin a me ye. Û bijî berxwedana her çar parçeyê Kurdistanê û ev kurdê me wilo rabûn gelkî ji bo me moral jê digirin, em hêz jê digirin. Û dikarim bêjim ji hemî dayikê şehîda re û ji dayika xwe re em ê bi ser kevin. Tu ji bo va ciwanan, vî gelê ku derdikevin parastinê dikin bi şev û ro, vê sermaya heyê, tu ji bo wan çi dibêjî? Xwedê tevên kir saeta wan xweş û barê me giran e bi rastî ino dijmin emanet li wan nabe û gelkî şixulê me zehmet e û gelek xayîn jî di nav me derketin me wilqasî ji wan re kir xidmet û dawiya meselê ev xayîntiya mezin mer kirin. Me nehişt namûsa wan herin, me şehîd ber wan danîn, dawiya meselê ev xiyaneta mezin mer kirin. Gerek ne wilo ba. Rast şebab moranê wan a gelkî xurt in û xortê me ciwan in, xwîna wan germ e. Lazim e em giş piştgiriya va insana bikin, ev insan xwîna xwe datînin û xwîna me gişa jî ser vê riyê ye. Em terka namûsa xwe nakin. Namûsa me ye erda me ye. Çi hat bîra we bêjin.